Îro li Şamê konferansa ji bo jiyaneke aştiyane û bi hev re jiyaneke aram li Şamê birêve çû ku gelek kes, gelek welatî ji tevaya Sûriyê û ji hemû tevaya pêkhateyan yanî piraniya pêkhateyan li Sûriyê birêve çû û hejmareke zêde mezin ji xelkê ji çalakvanên warê sivîl, berpirs û rayedarên Rêveberiya Xweser, berpirs û rayedarên hikûmetê li vir beşdar bûn di vê konferansê de. Ev konferans ji aliyê çalakvanên sivîl kar jê re hatiye kirin. Yek ji wan kesên ku ev konferans rêk xistiye, kar tê de kiriye ew Xatûn Nalîn Es'ed e ji Qamişlo ez bawerim hatiye. Nalîn xan tu bi xêrê hatiye. Ev konferansa we armanca we jê çi ye? Ev konferans ev roja talî ye wek çalakiya talî ji projeyê me projeyê me yê ser şeş meha bû. Munazama rêxistina ku pê re bû. Navê projeya we çi bû, ji bo çi bû, armanca we jê çi bû? Man min ecl silm el ehlî we temasuk el mujtemaî. Evaya ser mustawa Sûrî gişî bû. Çi û kîja bajar û kîja bajarî bi rê ve çûn civînên we? Heşt civînê mezin tê hebûn wek vêna. Yek jî li Şamê bû, yek jî li Reqa bû, yek jî li Selemiyê bû, yek jî li Qamişlê bû, di do yek li Idlibê bû, yek li Helebê bû û hebûn jî ku başqe çêbûn li Sehil me nikarîbû em gelkî bi nav bikin. Û an ev kesê li vir rûniştî ji van navçeyan gişî ye ne? Yanî ji hemû Sûriyê ne? Evana hinek nûnerê wan rûniştnabûn û hinek jî ê ku pirsiyarê ji bo ku em ji wan re bêjin yanî em gotinê xwe ji bigihînin wan. Aliyên peywendîdar me bes. Û hebû yek jî li Cinûb Siwêda Quneytra me ew ji bîr kiribû. Me tewsiyatê xwe giş dan hev. Me ji wan re got va ev daxwaziyê milet li van cihê ye em karin çi bikin. Hinek axaftin hebû, hinek danûstandin hebû, hinek nerînin nehebûn dixwestin lê zêde bikin, hinek digotin avaya şaştî, avaya gerektin avaya. Piraniya wan kesan ew xelkê ku we ew dîtin ji civaka Sûriyê tembiyê wa, tewsiyatê wa, daxwaziyê wan çi bûn? Bi rastî gelekî girêdayî edalê întîqaliyê bû. Yanî herêk dixwest mafê xwe bibe, herêk dixwest edalet cihê xwe bigire, herêk dixwest eno ê mucrim muhasebe bibe. Evaya daxwaziya min gelekî bû. Xelkê ku çûne winda bê naskirin li kûdekê mesirê wan çi ye mefqûdî ne. Ê ku yanî cihê xwe rakirine bi zorê wek ê Efrînê wek ê Girê Spî koçberê ê bi zorê çûne evana jî divê vegerin cihê xwe. Divê tawî de hebe, cebr û darar hebe. Evaya gişt li hundirê hede li întiqalî bû. Heyî jî xîtab li kerahiyê gelekî tehdil milet kiriye û xelk li heywan ji hev çûyî bêyî zanibin bê bê dixwestin em çi û a te çi. Li vê dekê me dixwest hevdû nas bikin, nêzîkî hev bibin, bêhtir mezlûmiyê hevdû nas bikin. Bê çi tedarî li wan hatî ser dîrokî, tedariyê dîrokî ji wextê rejîma Esed û heya niha. Gelekî spas Nalîn xan. Saeta te xweş Nalîn Esad. Te bi min re bû ev konferans ji bo hema rojekê li Şamê bi rê ve çû lê ew bi xwe ew şeş meh in kar li ser tê kirin li Qamişlo, li Reqa, li Helebê, li Idlib, li başûrê Sûriyê, li beravên Sûriyê bi rê ve çûn gelek xelk yanî hejmarek ji xelkê û çalakvanên sivîl hejmarek ji tembiyan, tewsiyatan derbarê pêwîstiya cîbicîkirina dadperweriya veguhêz. Sizadana wan kesên ku berpirs bûn li ber tundûtijiyê di heman demê de dosya windabûyên şerê Sûriyê ev mijar li ser hevra bûn û li ser pêwîstiya aştiyê di navbera hemû pêkhateyên civakê. Ev tembî ji aliyê vê rêxistinê ve wê radestî hikûmetê û aliyên peywendîdar bê kirin.